Li Şamê li taxa Cober, Artêşa Azad û Ketîbeyên Îslamî piştî pevçûnên tund bi hêzên rejîmê re mizgefta Xezwet Bedir û gelek avahî li taxa Teybê kontrol kirin. Her wisa jî derên meydanî ragihandin ku di wê operasyonê de 15 ji hêzên rejîmê û milîşeyên Şîî hatin kuştin û 10 tankên rejîmê hatin têkşikandin. Li Bakurê Helebê li taxa Sîfat Eniya Şamê ya Artêşa Azad wesayîtek leşkerî ya rejîmê teqand û efserên di hundirî wê de kuştin. Her wisa li baxçeyê Melah û girê Mîsad Cebhet Nesra di nav pevçûnan bi hêzên rejîmê re buldozerek leşkerî a rejîmê têk şikandin. Di heman demê de li Kevîka Meneşr li Birêc çalakvanan ragihandin ku pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn û di encamê de gelek ziyanên madî û canî giyan hêzên rejîmê. Li Der'ayê firokeyên rejîmê taxên bajêr bi bermîlên teqîner topbarandin û di encamê de 10 welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar ketin. Di heman demê de firokeyên leşkerî bajar û bajarokên Busra Şam, Eteman, Kehêl û Casim armanc kirin û di encamê de hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û gelek ziyanên madî çêbûn.